Xwepêşandana me di rojeke cîhanî taybet de ye, roja mafê merova di cîhanî de. Em xwepêşandana me dijî întîhakatê mafê merova li Îranê, li Tirkiye, li Sûriye, li hemû cî li dinyayê de dijî xelkê din ê bindest, miletê bindest li dinyayê tevdî de. Îro roja mafê mirova ye, ev ne îro tenê her sal e ne. Wextê rejîm xurt li vê dê wextê îro qels ketiye. Em her wiha dibêjin em dijî girtinê ne, em dijî istibdadê ne, em dijî ferdiyetê ne. Rejîm dike yan jî xeyrî we îdara mualan ji qîbel peyeda. Em dibêjin îro wexte Kurd yek bin, em pevre bin di nav kesê navdewletî çareseriyekê ji qediya Kurdî re em şirîk bin Sûriya pêşeroj de. Belê di vê rojê de roja mafê mirovan em silavên azadiyê li her çar perçeyê Kurdistanê dişînin. Û em nama xwe digihînin cîhanê tevdî ango em miletek sax û azad in, dijîn li ser xaka xwe xwedî maf û welat in. Ji lewra em di vê xwepêşandanê de berdewam in li hember rejîma Baas û li hember peyên rejîma Baas yê ku proja Mihemed Teleb El Hîlal berdewam bikin. Spas. Bi helkefta roja cîhanî a mavê merova, Encumena Niştimanî Kurdî beryarek stend îro vê mangirtinê li dar xînê dijî kiryarê ku dibin dijî mavê merova çi ji aliyê rejîmê çi ji aliyê hêzê bi ser PYD'ê de taybet jî ew ê leşkeriya neçar û destdanîna li ser milk û malê kesayetî û ev menahicê ku çê dibin vê roja cîhanî ev mangirtin li dar ket ji alî Encumena Niştimanî Kurdî.